Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerê Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, Evro ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Nizar Seîd, berpirsê Sendîka Karmendên Saxlemiyê Liqê Duhok. Ane ya Xwedê, babetê me yê evro ke dê li ser wê çendî bîtin, kî karmendê saxlemiyê ye? Em dibêjîne kê ev e karmendê saxlemiyê ye? Kî dibîte endam di vê sendîkayê de? Heker hat û êk bû endam, 40 ser wî endamî pêdivî ye biketin û di heman dem de 40 ser sendîkayê pêdivî ye bo wî biketin. Tewerekî dijî de yê zor giring ku min dîtî zor giring em dê behsê wan klînîka keyn ewên taxa de têne vekirin evên ku karmendên saxlemiyê birîn pêçe derzêk dane re heta dîmayê Evên ku li taxa vedikin çend jêr kontrola vê sendîkayê bi rê ve çin û çawa karê we bo hatiye destnîşankirin ku li wî karî zêdetir ew kar neketin. Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî va aneh ya Xwedê dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî Her pirsyara hewe hebî digihîte mamostayî. Mamosta Nizar destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara Badînan. Zor spas, zor spas bo telefizyona Badînan û bernameyê êvara Badînan ku em mêhvan kirîn û Zor zor spas. Mamosta em li wê çendî dest pê bikeyîn em bêjîn kê maf heye di vê sendîkayê de bibîte endam? Belê, Sendîka Karmendê Saxlemiyê. Belê. Tuwêjê cêwaz bi xwe vedigirîtin. Belê. Ji derçûyê Kulîca Peristarî û heta heke master û doktorayê jî bînît bi xwe vedigirîtin û tête Peymangeha Peristarî û Amadeya Peristarî û heta tête Xola jî. Zêdebarî hindê hemî beşêt peymangehê tenduristî bi xwe vedigirîtin wekû tîşkê, amarê, sirkirinê, harîkarê dermansazî, harîkarê bêhuşkirinê me got. Evana hemiya bi xwe vedigirît zêdebarî harîkarê didana û harîkarê çava ew ê gep lênêrîna çava radibin li nexweşxana û damûdezgehê tenduristî. Belê. Yanî hosta diyar bît ku heker em nebêjîn hemî bes zorbey evê li ku li nexweşxanê kar dikin ji bilî ya ji min ve bes nojdar nebît. Nojdar jî dibîte endamê hewe mamosta? Nojdar endamê me nîne û gelek tuwêjê dijî ke teyn evrûke li nexweşxana û li senterê û bingehê tenduristî kar dikin endamê sendîkayê nînin çunku ew heval û biraderê li kar dikin gelek tuwêjê cuda cuda ne. Nojdar tabiî sendîka Nojdarê Kurdistanê ne. Nojdarê didana wan jî sendîka xwe yê hey, sendîka Nojdarê didana. Dermansaza sendîka dermansaza ye hey. Zêdebarî me mafperwerê teyn, me kargêriyê teyn, îdariyê teyn û her wesa me xizmetguzarî jî kê teyn wekû xizmetker û wekû pasewan û Zor can, zor can. Mamosta, ew ê dibîte endam di vê sendîkayê de, her kesekê ji vana ku cenabê te nav lê înay ev ê mafê hey bîte endam, 40 ser wî pêdivî ye û di heman dem de 40 ser hewe jî dibîte erik dema êkê ji vana bû endam di gel hewe de. Ev hevalê di gel me dibine endam, me gotî ji van tuwêjan evê me behs lê kirî. Belê. Ev e pêwîst e formekê dagirin, pê zanînê di xwe hemiya daxil kin, bibine endamê di sendîkayê û nasname bo bête çêkirin. Û her wesa salane jî abonê di xwe biden yê di sendîkayî, abonê di xwe biden. Ev e li ser wan yanî karê wan e ku vî tiştî bikin. Tiştê li ser sendîkayê ka sendîka vêca dê çi ketin? Sendîka parêzera van hevala hemiya ye. Her arêşek û her giriftek bo van hevala çêbû. Diçên êkser qesta sendîkayê bikin û agedariya sendîkayê bikin bo berevanî kirin ji mafê endamê xwe sendîkayê bilê mafê rewa yanî mafê dirist. Kîş mafe paneyê dirist mamosta? Yanî bo nimûne yanî wextê Hevalê me yê heq bîtin sendîka tişêtin berevaniyê jê biketin. Yanî her babetekê bîtin. Xaseten bi nisbet kêşa em dibêjin. Ev ê çê din mabeyna behsê xeberî hevalê di karî de tu wê dam û dezgehê tenduristî de mabeyna nûjdarî û peristarê, nûjdarî û harîkarê nûjdarî. Heke hevalê me yê heq bîtin û mafê wî bête xwarin, wê gavê dişêtin daxwazê ji sendîkayê biket ku sendîka berevaniyê jê biket û sendîka jî wê gavê dişêtin daxwazê ji Rêveberiya Saxlemiya Duhokê biket ku lijneka dîşçûrê bête pêkînan û nûnerê sendîkayê jî tê de bîtin ji bo dabînkirina mafê vî hevalê me. Zor caran cenabê te behsê abûna kir. Enî ew ê bû endam dê abûnî dedin. Çend abûne jê tête wergirtin salane ye û salane çend e û çi li wê abûnê têdin? Abûne, abûna sendîka me geleka kêm e. Belê. Yanî heyvê nabîte hezar dînar jî. Heyvê. Salane 10,000 e. Salane 10,000 e. Ev dahatiye bo liqê sendîkayê tên û liqa me jî wekî hemî liqa. Belê. Ji vî dahatî 40 ji sedê bo desteyî vala diçît. Çunku pisûlêt me jî pisûlêt fermî ne. Ne ew e ku pisûlêt me behsê xeberî leq li vêrê bi xwe çê diket, çap diket û didete hevalê xwe. Ew pisûle hemî bo me ji desteyî bala tên û ji wezareta darayî tên. Pisûlêt fermî ne. 40 ji sedê ji wî dahatî ji wan abûnê hevalêt me diden. Ew rastewxwe bo desteyî bala diçît û 60 sedê mîntelwêrê bo leqê. Belê. Merce hemî kes evên ku pêdivî bin yanî li ser wa durist e bibine endam merce hemî endam bin yan jî hemî endam nebin dirist e û di heman dem de cenabê te wekû serokê vê sendîkayê tu dibînî çend ji sedê endam in û çend ji sedê endam nînin yanî di karmendên saxlemiyê de çend ji sedê bûyne endam û çend nebûyne endam. Ez çêm bêjim 90 sedê nûke endam in û ihtimale pitir jî bes ez dê rêja 90 sedê bêjim endamê di sendîkayê ne û abûnê di xwe yê dayîn û nasnamê di xwe yê yê birîn ji sendîkayê û sendîka jî mikelif e ku berevaniyê û mutabaa van hevala biketin. Yanî me gotî ew 10 ji seda dî yanî mercî ne em ser kesê nakeyne merc îlla tu dê hêbîye endamê sendîka me. Ser kesê merc nîne. Beşdarîkirina sendîkayê arezûmendane ye. Belê. Belê bêtin heval jî bizanin yanî ew ê nehête nav sendîkayê de an nav her sendîkayeka dî de bîtin. Wê gavê wî çi maf ser sendîkayê nîne ku berevaniyê ji mafê wî biket heker hat û tûşî îşkalekê bû. Heker hat û tûşî îşkalekê bû. Û sebaret me endamê me hevalê me em diçin yanî bêjîn karê me ji hemî kara ê cihwaztir e. Çunku em yê digel êş û azarê di xelkê dijîn û ew xelkê tête def me ihtimala xelkeke yê bihinteng e yanî nesaxekê destî de birîndarekê destî de seyarek xwedê neketiya wergeriyayî yanî arêşeka çêbûyî. Hevalê me pitir muerez e ku tûşî îşkalekê bîtin digel xelkî digel xelkî an digel nûjdarî jî çunku nûjdar jî yanî dê gelek kar ket û yê min jî gelek karî diketin ihtimalet heke dibêjin westana karî re ku şol ji taqeta wan zêde bîtin ewî dît mabeyna wan xwe jî da çê bîtin yanî hevrikiyek dilmanek tiştek mabeyna wan xwe jî da çê bîtin. Li vêrê sendîka ne îlle hema her gav biçîtin û sendîkaya ewê diyê bîtin. Pitir erkê sendîkayê yanî çên bêjin karê navbijîwaniyeka ya rehet e. Yanî giftûgû, danûstandin mabeyna hevala bît, mabeyna hevalekî me û nûjdarekî bît, mabeyna hevalekî me û hawlatiyekî bîtin. Sendîka pitir bi çî tê yanî bi giftûgû bête çareserkirin û babet negehne cihetê peywendîdar dadgehê an polîsa. Hindî tişanê di sendîkayê de bît, sendîka heke xwe givaştinê jî piçekê li ser hevalê xwe biketin fîsebîl. Babet çareser bibîtin sendîka diket. Ev wê nagihînît ku sendîka musawemê li ser mafêt hevalêt sendîka hevalêt xwe diketin. Bes heke dibêjin heke babetek çareser bû yanî vêtin mirov jî piçekê ji mafêt xwe bête xwarê da yê muqabil jî ji mafêt xwe bête xwarê û mirov li xalekê bigihite yê ku babet çareser bibe. Zor can e. Mamosta çi kêşe ne gehiştîne dadgehê wiyane bijîn bingehekê polîsa. Hewe kêşe heye ji vî cûrî ku ji destê hewe derkeftî wiyane bijîn tenazil nebûye ji her du terefa heta em li xalekê bigehîne îlla ev kêşe gehiştîne dadgehê û dadgehê em bijîn mafê her êkê dabîtê û yê miqeser jî hatbîte sizadan. Belê arişe gelek heyne yanî hema sendîka pê nehatiye agedarkirin hema hawlatiyeke Hest tiştekî kiriye an reftareka nebaş digel hatiye kirin, wî wesa şiûr pê kiriye, skala xwe tomar kiriye li bingehekî polîsa û gihandiye dadgehê, hema bêyî sendîka jî pê bihesîtin an bêyî rêveberiya saxlemî jî pê bihesîtin. Ev tişte zorê çêbûn. Ev e bo çi zivrît mamosta? Ev e bo neaktîfiya sendîkayê ye? Yan jî ev e xelkek hema nizanît ku sendîka hey ya jî ve heker kêşeka karmendekê saxlemiyê digel wî kir, vêt ew rêka bingehekê polîsa bigirît û şekwayekê biket yan dadgehekê bigirît dîv çonê bi xwe lê biketin. Ev el dîv rênma û rêsayet civakê me ne. Ev roke wesa em hemiyê hatîne ewîdîkirin yanî têgihiştin û perwerdekirin ku her mafxwarineka me Heke me dît hate xwarin em êkser biçîne polîsa şikiyatê bikeyin û biçîne dadgehê şikiyatê bikeyin û em pisyara çi erdê dî nekeyin. Heker sendîka jî ya bêjin ya berze bîtin ji ber hawlatiya behsê xeberî rêveberiya saxlem ya Dihokê ya ya berçav e, rêveberiyê di nexweşxana di berçav in, her nexweşxaneka behsê xeberî heke kêşek lê çêbû. Rastewxwe ew hewlatî diçe diçite dev rêveberê nexweşxanê an harîkarê rêveberê nexweşxanê ku her hevalekî me bi xwe ye, yê endamekî sendîkayê ye. Her nexweşxaneyekî em bijîn êk ji endamên hewelê heye ku wekî gotî nînera nînerê wa kesa bîtin ew ê tabiê hewe. Belê belê her nexweşxaneyekê me harîkarê rêveberiyekê lê hey bo karûbarê karmendê tenduristî û yê karê xwe dikin. Belê. Mamosta hîn çawa digehine Karmendê saxlemî ye. Yanî em bêjin 90 ji sedê ji karmendê saxlemî ye, ev rûke endamê vê sendîka ye. Hînî çawa gelê ku di kom bin, gel wa rûyn nexarê, giftûgû bête kirin, behsê arîşên xwe bikin, behsê wa kêşa bikin ewên rojane dikevine tê de, behsê wa destxweşiya jî bikin ewên rojane heger hebin ji layê xelkekî ve bo hewe ku pitir kar ser bête kirin ku pitir başî hebîtin. Çawa hînî ku du dibînin? Berî demekî ye yanî me semînarê di ber Ferhed kirin. Berî çendî demê? Yanî berî du sê saleka ye. Du sê sal. Belê belê me kombûnê di ber Ferhed kirin li hemî nexweşxana û semînarê di ber Ferhe û em çûne di nav hevala de û her arêşek û her ewîdek heba me li wîrê gotûbêj serd kirin û me çareserî dîtin. Lê evro me heçeko bo cenabê hewe gotî me harîkarê di rêveberê di nexweşxanayê de heyî ku elasas nûnerê di sendîkayê jî kin li wêrê eve yê di nav hevalê di me de zêdebarî em bi xwe jî em bi xwe jî herêk ji me yanî karmendê li erdekî kar diketin yê li nuke nexweşxana azadî hevalê di me yê dilê dermansazî hevalê di me yê dilê Ihtimala li bingehê tenduristî hevalê me yê lê me ageh jî heye me ka çi heye û çi nîne. Zêdebarî hindê jî me heval hemî agedar kirîne ku dergehê sendîkayê vekiriye ku her arêşek û ewêdiyeka hebîtin tişên seredana sendîkayê bikin an têlefonê Min û yê hemî biraderê di sendîkayê yê li hemî senter û bingeh û nexweşxanayê teyn an jî îtîsalê bi me bikin ku em biçîn seredana wan bikin heke ew çunku şûlê wan î zehf e. Em nûke neşên hind semînarê di berfireh bikin jî. Ji ber nebûna karmendî ye. Yanî eke em biçîne bo nimûne nexweşxana Tengaviya, em rojekê biçin semînarekê li wîrê bikeyn, em dê wê rojê şûlê di xelkî têk deyn û nexweşxana Tengaviya ye. Yanî me nevêt em zerarê li xelkê xwe bikeyn. Bes me harîkarê rêveberiyê heye yê li wîrê rûniştiye. Çawa baştir bû? Wextê ku hewe semînar di gel kir mamosta baştir bû yan vê gavê ku harîkarê rêveberî bû karûbarên karmendê saxlemiyê kîşik baştir bû? Kîşik kêm kêşe kêm kêşe Nûke baştir e. Nûke baştir e. Çunku me harîkarê di rêveberê di nexweşxaneyê teyn û hemahengî û hevkarî digel rêveberê di nexweşxana jî di baş in yê wan jî û yê me jî wekû desteya sendîkayê yê me jî di baş in. Em diçên zû li ser hemî arêşa û girifta zal bibîn demê rû diden. Demê rû diden û agedariya behsê xeberî wê nexweşxanê tête kirin û an agedariya heta agedariya sendîkayê jî bête kirin. Me gelek cara me îtisal bi hevalê xwe kiriye ew ê li nexweşxanekî kar diket harîkarê rêveberî me gotiye filan arêşeyê heye ya giheştiye sendîkayê em hez dikeyn hema tu caba wan firikey û çarekey an eve desthilatê te ne desthilatê te xwe bi kar bîne vî babetî nehêle. Zor can. Mamosta em dihîne ser teverekî dî yê giring ew jî gazinde û kêşeyên xelkî ser karmendê saxlemiyê. Belku taybet wa ciha ew ên ku nesax lê tête nivandin, nexweşxana azadiyê ya hewarhatinê yê zarokan e û heta dîmayê. Boçî xelk gazindal karmendê saxlemî dike? Dê bêjî din. Ez ê gotinê xelkî vegerînim. Saet 12 şevê ez çûm nûjdariyê gotî, yanî her yekê wisa dibîjî, nûjdariyê gotî saet 12 şirînqekê bû bidane, saet çarê berê spêdê şirînqeka dî bû bidane, saet heştê spêdê filan tiştî bû bike. Hîn dibîjtin ez dê di va wexta de çim karmendê saxlemiyê yan dergehê ser xwe qefil kirî yê nivistî, yan heta têd dê gelek hêvî û reca lê kem heta têd û heta têd jî bi nav çavekê girê vedihêtin, heta bo min karekê diketin. Yanî ev e gazindeyeke belku ya berdewam jî bîtin û rojane jî belku digehîte guhên hewe. Hîn çi dibêjin? Weye, we nîne yan kar hindê li ser milên karmendê saxlemiyê giran e, ew jî heq e biçek îsrahetê bidete xwe. Sebaret vî babetî bi cenabê hewe gotî, Ez çu yanî rewayiyê tê de nabînim ku diristahiya vî babetî ku hebîtin. Ev e nexweşxana azadî ye. Hawlatî hemî dizanin û xelkek jî dizanîtin. Nûbedarê me lê amade ne. Her wesa nûjdar jî amade ne. Nûjdarê niştecê binê muqîm dewrî Ew jî amade ne bo xizmetkirina hawlatiya. Bes hindek cara babetek çêdibîtin. Xizmetê tenduristî wextê têne pêşkêşkirin siranî ne. Yanî ku wela ez beriyê çoyim vêtin xizmeta min bête pêşkêşkirin. Ihtimala ez yê çoyim bes êkê tangav hat. Êkê tangav hat. Di hemî çend mîne bi ewê tangav ve da riha wî qurtal kin. Dê kabrayekî dî wesa hizir ket ku ew yê hatiye ji bîr kirin. Ev wesa nîne. Ya dî jî heker şirîn qet wextê xwe de nehate danan û derman kirin di wextê xwe de nehate ewî dî kirin an hate ji bîr kirin. Spêdê nûjdar bi xwe dê gazindê ket û dê rêveberiyê yanî agedar ket ku şivê dî Kar nehatiye kirin û lijnê tehqîqiyê teyn û mutabeeya hey hem li rêveberiya saxlemiya Dihokê û hem li hemî nexweşxana jî. Eva dî karmendê me yanî hindî şûlî diketin, hindî şûlî diketin, heke xeletiyek jî hewît, heke xelelek jî hewîtin, yanî hindî şûlî diketin ihtimala 95 sadê Yê şûlekî baş diketin, ihtimala du sadê sê sadê xelelek çêbû westana wî de, westana wî de. Ew hemî li ber çav nahête wergirtin, bes tenê de ew li hête wergirtin ku wellahî tu wextê xwe de ya gotî saet 12, saet 12 dirist divê hebkê bixwe. Baş e, saet 12 kêm çarêkek haletek hat û tanga ve û nûjdar ma pê ve û ew stafê me hemî tîmarkarê me li virê hemî mane wî haletî ve. Heta saet 12 û nîv, heta nêzîkî yekî, heta wez'ê wî. Musteqir kirî yanî Mirinê qurtar kirî. Ji metirsiyê yîne derê. Erê vê gavê vê îca çênabîtin ew xelkê me yê dî bêjîtin wellahî em hatîne piştguh avêstin ku wela deh deqe bi ser ve çûn an nîv saet bi ser ve çû tana me nehat. Ev babete me zorê diheyn. Bes ez bawer nakim çi hevalêt me çi hevalêt me û çi nûjdar û çi stafê saxlemiyê hema rîntexarê di jûrekê ve û guhê xwe nede te êş û azarê nexweşî an jî Xeferiyatê di xwe digirin mamosta bi diristahî yanî hîn serdigerin ka bizanin evên ku ev rû ke gotînê hîn dê ev şeve li nexweşxana azadî tabiqê çarê nimûne. Hîn hinde karmendên saxlemî ne birîn pêçe derzîk dane re û heta dîmayê hîn dê li fêrî bin. Hîn çawa dizanin ka ev e li wêrî ne, li wêrî nînin, wextê li wêrî jî bin, dihişyar in yan nivistî ne? Me behsê nexweşxana Azadî kir çunku heke dibêjin bir bira piştê ye ya tenduristî li parêzgeha Duhokê. Me kargêriya rêveberiya nexweşxana Azadiyê hey. Dewamê diketin heta saet du, dewama fermî. Belê. Û piştî hingê jî nobedarî dest pê diketin. Nobedarêt me jî teqrîben saet yek û nîvê tên. Yanî hişta hevalêt me yê dî cihê xwe neberday, ew cihê xwe digirin. Belê. Ew cihê xwe digirin. Bo dewama êvarî jî, dewama êvarî jî li Nexweşxana Azadî harîkarê rêveberê nexweşxanê hergav yê berdewam yê li wîrê. Karê xwe diket, dîşçûna hemî babeta diket, her arêşeka çê bît, dîşçûna hemî nihomê nexweşxanê diketin, heke êk li ser cihê xwe nebîtin û her hevalekî me jî mihtacî harîkariyekê bîtin, yanî xwe bo haletekê yê yê ples têtin agedariya wî harîkarê nexweşxanê diketin û êkî didanine cihê wî heta tişte erdekî. Ev e em hez dikeyn heval û birader hemî hawlatî vî tiştî bizanin û nûke tite cêbecîkirin ev şev e yanî wisa ye Belê. sîstem. Boçî kar li ser milê karmendê saxlemiyê gelek e. Yanî nojdar dihêtin çend demjimêreka dê li wêrî bila du demjimêr bin yan sê bin dê hemî tişta nivêşî nivêsîtin û ew karmendê saxlemiyê belku êke gelek nesax Tabi'ê wî ne û cenabê te jî amaje pê kir ku belku karê wî gelekî giran bîtin, gelek kar tabi'ê wî bîtin û belku welatên pêşkeftî em bijîn ev tişte sîstemê hosa nebît. Yanî her nojdarekê dibîtin çend karmendekê saxlemiyê gel bin û sereray wan e saxa bes li def me belku berova jî bît. Yanî heger êk digel bît belku êk digel du nojdara bîtin yan digel sêya û heta dîmayê bîtin. Boçî ev kara wisa yê giran e ser milê karmendê saxlemiyê? Kêmatî li kîrê ye? Kêmatî li sîstem ye. Sîstemê tenduristî. Heker me karmendê saxlemiyê yê pêdivî heye? Weko karmendê saxlemiyê me nîne yê pêdivî. Aha, yanî kêmasî li her du ka. Me karmend jî nîne. Bes te behsê nûjdarî kir. Belê, belê, li gel nûjdarî nimûne. Te behsê nûjdarî kir. Ya nûjdarî kêmasî li sîstem ye. Sîstemê tenduristî. Û hikûmetê gelek hewl dan yanî ku vî tiştî rast veketin. Yanî bo her nûjdarekî taybetmend ku şevekê bîte nobedar hikûmetê 120,000 bo xerc kirin. Bes şevekê bîte nobedar. Şevekê bîte nobedar bes li nexweşxaneyê bîtin karê xwe biketin. 120,000 bo hatine diyar kirin. Belê, bêne xerc. Bes sereray hindê re Ev ev kare î aktîf nebû li def me. Belê û mamosta bila ev berî em gehîne yê aktîf nebû bo çî aktîf nebû. Baş e bo karmendê saxlemiyê çend hata sarif kirin heker bo wî nûjdarî 120,000 bin bo karmendê saxlemiyê di wê şevê de çend e? Bo karmendê saxlemiyê weko du ewê dî hate xerc kirin. Belê. Nobedariyek ya êvarî 12,000. Nobedariya êvarî û nobedariya şevê 20,000. Hemî 32,000. Eh. Çi edaletî di vêrê de û mamosta hewe çawa berevanî li vêrê kir? Yanî berevanî wextê sendîka biket mamosta eker êkê quta yanî îlla êk bête qutan heta berevanî te kir. Ma eve mezintirîn belku xeletiya nîne xedre nîne li vî karmendî te kirin yan jî eve dirust e heqî wî ye. Me ya xwe ne razî kirî li ser vî babetî û me gelek gazinde ji Wezareta Tenduristî kirin. Û her dam û dezgehekî hikûmetê jî em çûbînê me gazinda xwe ya kirî û hêceta wan ew bû ku me nûjdarê taybetmend nînin ku ku bimînin ku bimînin. Li vêrê jî ev babeta min gote te nehate aktîfkirin. Dihokê yanî gelek nehate aktîfkirin. Tenê karmendê tenduristî yanî pêgîr bûn ku wan nobedariyê xwe bigirin. Çunku berî nûke jî her digirtin bê beramber. Bê beramber digirt. Belê. Êvê gavê wextê gotê 12,000 bo rojê yan 20,000 bo şevê belku ew dê pitir hemasekî ve wergirî. Çunku berî nûke new bes heman dem jî de wextê 120,000 bo nûrjdarî bin û ew 12,000 wergirî yan 20,000 wergirî şevê tu nabînî eve dê bîte egerek ku ew jî xemxor nebîtin di karê xwe de. Enî cidî ye ji bilî ku eve şûlê wî ye û mamerc ew karekî mirovan ye bes bîtin yanî şeratiyek li defê jî peyda bî çunku hest bi xedirê diket. Taban çi heke dibêjin edalet tê danîne, çi rastî jî di vî babetî danîne. Belê wextê Wezareta Tenduristî biryarekî werdigirîtin, biryarekî werdigirît tinê hizira xwe dixtura da diketin. Me ev ev babete me gelek careyê behs kirî. Me yanî hemî wezîr yanî me dengê xwe yê gehandiye ku Wextê biryarekê didin tenê nûjdara li ber çav werdigirin ku em çi bo nûjdarî bikeyn. Yanî ya welê hatî yanî em şiûr nakeyn wek ku karmendê saxlemiyê ku ev e wezareta tenduristî ye. Te rastî bivêtin. Yanî em wesa şiûr dikeyn ku ev e wezareta nûjdara ye. Wezareta nûjdara ye. Nûjdar eqeliye ne hemî menasibê destî de. Ji wezîrî bigire heta tu têye bingehekê saxlemiyê û berpirsê di beşa û hopa û tu vê de tê. Li vêrê çi edalet di vê sîstemî bi xwe danîne. Yani çi edalet vê sîstemî bi xwe danîne. Û zerareka mezin jî ka di vê sîstemî de heye. Wextê tu komeka nûjdara dibey bi şûlêt îdarî ve mijûl dikey, xizmetekê bo xelkî nakin. Xizmetekê bo xelkî pêşkêş nakin. Herekî yê maye wela ez rêveberê nexweşxanê me, wela ez rêveberê bingehî me, wela ez rêveberê giştî me, wela ez muawinê wî me, wela ez berpirsê beşî me. Ev hemî xizmeta wek ku pêdivî, xizmetê fi'lî ku behsê xeberê çûbîtin hinda sala kuliya tibê xwendbît. Ya pizîşkî an jî çûbîtin ser hindê re masterek an doktorayek îna bîtin. Ev e xelel e, ev e bi xwe xelel e di wezaretê de. Vê di wezaret pêdaçûnekê li vî li vî babetî biketin da ev hevalê dî jî û ev tuwêjê dî jî beşdarî biryarê bibin. Zor can. Em dihîn eve pitir şilovekirina vê, bes de em va biradera wergirîn ser hêlê neşmêşe. Kak Cuneyt êvar baş. Kak Cuneyt êvar baş. Kak Cuneyt kerem ke. Alo merhaba bira baş Ser çavên min zor spas kerem ke bira. Baş e bira ewren jî em destxweşiyê bernameya dikin taybetî Zor rêz û silavên me hene bo mêvanê te. Zor zor spas kerem ke kak Cuneyt. Car baş e bira wek ku ev nojdar. Bel. Baş e ma ewadiyek nîne ser wek ku lijnekê dezgehekê li ser rîne meselen gele hene nojdarên xwe bi nojdarî tînin der belê çi ew çi nojdarî pê çê nabe dimê pitir. Belê. Yanî çawa nojdarî pê çê nabe dime pitir tê bigehîne kî ne li kî rî ma. Ev e vê gavê birazayê min ji berî çar heve pêwîst kestibî. Belê. Belê şirîn. Me rabî bir xesta jiyan emeliyat kir milyonek. Heqê emeliyatê ji me wergirtin. Belê. Piştî hingê 400,000 heqê xestê ji me wergirtin. Belê. Belê ewana platînek deynat yanî xîlalî bosta kêşketî 12 birxî lê dan. Bi egerê wî platînî Belê. Meselen êşa pît lê da belkî mamosta pê ilimdar jî bibin. Me rawî bir eve heyde ku sê roje heta azadî ve heta emeliyat kirin pî wî jê vekirin. Pî meselen xweş sîvokê jê vekirin. Emrê kurkî 15 sal e. Belê. Baş e meselen. Îlaca wî çi ye? Ev tixtorê me te wî bi karî bikin mane viya bikin çareseriyê jî lê bikitin. Belê. Zor zor spas bo te kak Cuneyt ka çend bi mamostayî vegirê de dê bersiva te de din izna xwedê. Kak Idrîs êvar baş. Belê dem baş kak Cuneyt dest xweş. Zor zor spas memnûnê te me. Xebatna mamosta jî bikin. Zor zor spas kak Cuneyt. Kak Xwedê min çend têbînekek heye. Rastî yanî min carekî got li du care me got serokê hikûmeta herêmê bû Nêçîrvan Barzanî. Belê. Yanî gotî sîstemê sîstemê saxlemiyê li herêma Kurdistanê li Iraqê sîstemekî faşil e. Ev e vê çendê digehînîtin ku manewê dam û dezgehê me yê saxlemiyê çi îdare bîtin çi Teamul gel nexweşî bîtin heta vê gavkê seyde yanî mesele ku rûtînî ye. Yanî çi zebt û rebtî û çi rêkxistina ku ya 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 nîzamî nîne ku nexweş wê bariyê doktorî hebîtin an bi karmendê sistirê hebîtin ev ê ku teamul gel ketin. Yanî gelek cara me min jinka xwe pênc hemaya emelî kirî. Yanî doktorek me û sistirek me Bi çavvekirî nînin yanî dibêje her ku tiştekî min nete kir min dike. Bira tu li vêrê doktor, misister, nûşdor tu yanî lewa tu vê rutbeyekî ku tu xizmeta vî nexweşî bikey. Belê. Ji ber hindê ez bînim ev vekirina ekê bijin nexweşxane taybet û mehelê doktora yanî doktor kengî heta saet duyê nîvro dewam kiriye. Mistehîl ez çûbim min saet du dît birayê çû heve doktor nema kes xilas. Yanî konê dewam heta saet du ye. Saet heşt û nîv jî nîn me heta nehê yala doktor şîka têtin. Gelek car ez xwe çûm. Min jinka xwe ya birî. Bo mixedirî ez ê navê doktorî jî înim da nebî te ew jî. Doktor Me'en ez ê lê geriyam sê çar car ez ê çûm me tabiqa sê misteşfa Azadî hatî me îdarê hatî me ew cê ez ê lê geriyam ne ez tenê pênc şeş nefer em wek sira dest me nakevt berî du sala. Ê baş e ma heke mew'idê wî sê saetê tu wî karê kengî tê dewamî ketin cihê xwe ku miracaat ya nexweşî biçine der li cihê xwe bîtin ma çim dixtorê gerim min tabiqa çarê û pêncê û dest îdarê wî yanî bawer bike mirovî yanî wisa tê digehîtin ku ev dixtore fêrbaziyê li nexweşî dike min rêza hey guhim de ka bes bo zorbeya wan a. Yekî jî seyda bila hikmeta me herêmê ew dixtorê bi xwe mehelî veke bila yê taybet bî çi bi xwe mehelî veke tu 24 saeta Belam yê dewamê hikmetê biketin naçî bi saetê ba feqîrî bikin. Dewama xwe neketin ku dê vay saet çaran du nîvê çîtin da gelek nexweşa bimeşinîtin. Memnûnî te. Pêşîne çêbûye 80 mirace mehelê taybet li êvarî 80 70 60 nefer mehelî bêne rewane kirin îlac. Eve yani fi'len ez jî serokê herêmê me hikmeta herêmê yani sistemê me sistemekî faşil e. Çi muraqebe nîne, çi çavdêrî nîne, çi xemxwedî nîne. Xelk li vî welatî barkê bi qîmet e. Belê, memnûnê te me kak Idrîs. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen kerem ke. Alo. Se serêm kak Hesen. Kak Gulbul çawanî başî? Zor zor spas memnûnê te me kerem ke seydayê min. Kak Gulbul çawanî başî? Ser serê min memnûnê te me fermo. Sebareta bernameya vi gave min doktorî hame. Belê. Belê kerem ke. Çilîka mesela buhaya wan giran e, buhayekî giran e, xelk feqîr e û bê wezî de û gelek yê Sûrî nan e û yê yê dibêrê ne û her buhayek e û yanî çi dirustahî te nîne. Belê. Biha giran in bes mamostayê ez bar nakim çi girêdan in biha vehebîtin çimku eve serokê sendîka karmendê saxlemî ye Kak Hesen yanî tenê karê wî ew e ev karmendê saxlemî ji bilî ewa nojdar e ku taybetmend ev e karê wî bes ew in. Belê ez memnûnê te me. Zor zor supas bo te. Mamosta kak Cineydî ez bîjim te hay jî hebû û te bi xwe nivîsa. Behsê wê çendê diketin ku êk ji mala wana biraza wî bûye ji min ve ku biriye nexweşxanê. Pareyekê mezin jî lê daye. Lê çi çavdêrî bû nebûye. Çi xizmetguzarî bû nebûye û heta îne ve welê kiriye ku bûye êşa pîs, ew bûye ew endamê leşî jê vekiriye yanî. Ev e bi çî digozin da xwe bete kîrê. Cenabê te gotî xelkê me yê fêr bûyî resen dê rêka polîsî girîtin yan dê rêka dadgehê girît. Baş e ma heker ev e rêka dadgehê negirît. Kî dê mafê vî jê wergirît evê ku bûye egerê hindê 15 salî bîte nîve mirov. Zor spas bo kak Cuneydî. Babetê wî wela girêdayî nûjdara ye. Belê. Ji heke ez reyekê bidem dê reyeka kesûkî bît ya şexsî bîtin. Belê. Bi rastî. Kak Cuneyt tişêtin rêka Rêveberiya Saxlemiya Duhokê skala xwe tomar ket. Heke bizanît xelelek ya cihekî hey. Me beşê skala jî heye taybet beşê skala jî vebûye li Rêveberiya Saxlemiya Duhokê bo van arêşê bi vî rengî. Û her wisa Kak Cuneyt tişêtin rêka dadgehê jî. Skala xwe tomar ketin ka xelel li kîrê ye. Hema babetê yanî ev karê hatiye kirin girêdayî min ve nîne ku ez boçûnekê li ser bidem. Bes pêwîst e nexweşxanê ehlî nexweşxanê ehlî hemî tiştê xwe hebît. Yanî nexweşxane ye. Lewe hatî pare bide de te ku ferqî şinde. Biçe bere xedê yanî îşkala me hat virê de ye. Heke pare wergirtine dîbû cihekî bîtin û heke bû îşkal dîbû cihekî dî bîtin. Yani evî pareyê tu wergirtîn bi xwe wergirtîn bes kêşe bû serokatiya saxlemiyê ye. Bo bo serokatiya saxlemiyê ye, bo nexweşxanê ye, bo karmendê me ye. Yanî nuke Kak Cuneydî gotî ev e çend roj e di nexweşxana Azadî de nivandî û yê şnîka çavdêrî. Wa kêşeya dirist kirî çavdêrî ji layê hewe ve. Ev karmendê me yanî bîtin Zor car. Xizmeta wî rab bîtin. Kak Îdrîs dibêjîtin karmendê saxlemiyê bi nojdar ve em ê nojdarî deyne rexekê derzîk danar ve mixedir ve bi heta dîmayê bêjtin heta bi mirovî şûlekê diketin yanî mirovî Îz'ac dikin, minetekê li mirovî diketin. Me berî vê gavê jî got, wekî minetekê dê li ser me ket, heta em vî karekê wisa bo me bikin. Tu dibînî minet e, yan jî ev ergê wî ye, yan jî pêdivî ye hindek rûniştinên rewşenbîrkirinê bêne encamdan mamostayê min. Yanî çawa? Çawa bila tu nojdar bî, bila tu her kesek bî, bes bêtin em ê ku du fêrî teamilê bikeyin. Em dê çawa teamilê Digel hevdu keyin. Belê. Ez supasiya Kak Îdrîsî dikem. Kak Îdrîsî jî ew axiftina serokê hikmetê got ya gotî Gotî me sîsteme nîne. Raşkawî got ku sîstemê tenduristî yê faşil e. Faşil e. Ev axiftina cenabê wî ye. Me jî berî nûke Me gotî me sîstemekê lawaz e. Me li vî weterî da. Belê belê. Me li vî weterî de me heke dibêjin hokar jî diyar kirin. Belê. Hokar jî diyar kirin. Yanî wextê tu tu xelkekî qebîl nekeyî ku beşdariyê digel te biket ku hevalê te ye yê di karî de û rêja mezin ew e tu tu qebîl nekeyî tu bibêjî çunku ez nojdar im vit ez berpirs bim. Çunku ez nûjdar im vê temî goyê xwe bidene min. Ez behsê ilmî nakem, zanistî vê wasa bît. Çunku nûjdar nûjdar e. Nûjdar dizanî dê çi biryarê det bo bo nexweşî. Wî pitira xwandî. Bes ez yê behsê şûlê kargêrî dikim. Rêvebirinê. Rêvebirinê dikim. Bes hewe jî rêvebirinê yanî hemî xesta vê gavê cenabê te got hemî nexweşxana hewe harîkarê rêveberiyê hey bo karûbarên karmendê saxlemiyê. Me yê hey. We yê hey. Bes di gel yê me. Hîn jî pişikdar e. Belê belê. Mamosta heger xeletî hebî. Belê bes di gel yê me wan harîkariyekî xwe jî kê danay. Yanî rêveber jî. Hewe razî nînin. Eve vê digehînîtin. Eve vê digehînîtin. Yanî heke rêveber ji te bîtin bila harîkar ji me bîtin. Me me qebîl e. Bila harîkar ji me bîtin. Bes tu rabî ser hindê re tu harîkarekî jî danî. Bêrêziye beramber hewe kirî. Em wesa dibînin. Em wesa dibînîn. Bêrêziye yanî bêdadiye. Yanî edalet nîne. Yanî edalet di vê wezaretê de nîne. Mamosta madem iş iş wezîrî sohbet ya hosa bîtin û heta bête rêveberî û rêveberiyên bingeha û heta dîmayê. Ma em dê deng kîj dergehê em dê dengê xwe gehînîne kîrê. Serokê hikûmetê bi devê xwe wextê dibêjît sîstem yê faşil e. Û em carekê çûyne dev cenabê wî, wezîrê tenduristî jî her doktor Rêkewt ê mewcûd bû digel me bû û midîramê Hewlêrê wî Silêmaniyê jî digel me bû tinê rêveberê giştiyê Duhokê nehatibû. Ev ê dî hemî amade bûn. Berpirsê liqê mezin Hewlêr Silêmaniyê Duhok gel endamê desteyê bala Em ê çûn me seredana cenabê wî ya kirî. Û ev xalêt em behs lê dikeyn, me hemiyet bo cenabê wî gotîn. Me xirêt bo cenabê wî gotîn û cenabê wî emir kir, yanî gote wezîrê tenduristiyê ez hez dikem tu bi zûtirîn wext vî heykelê tenduristî biguherî. Biguherî û beşdariya vê tiwêjê jî beşdariyeke kara bîtin. Yanî êdî Wezareta Tenduristî ev e nesê axiftina cenabê wî ye. Gotî êdî Wezareta Tenduristî bi nîvnîve bête birêvebirin. Şilayê hewe û şilayê karmendê tenduristî. Ne karmend tenê şiklek bîte li wê yê danayî. Belê ev e axiftina cenabê wî ye. Zor çi. Yanî ev e ya gotî. Bes Wezareta Tenduristî bû çîna ket. Ev e yanî eqliyeteka hey, eqliyeteka hey yanî wî sîstemî bi kar tînin sîstemê zabitî û cindî. Û ev sîsteme hindî bête peyrewkirin em dê wez'ê me dê berew xirabtir bîtin. Yanî ji ketinekê bo ketineka dîtir bo ketineka dîtir. Zor çi. Seyda min em dê hîn demê mayî behsê van klînîka keyn evên taxa hatîne danan. Hewe çend agehdarî ser klînîkê heye û kê maf heye klînîkekê li taxekê bidanîtin? Belê. Me rênma hene. Belê. Ew rênma bo me ji desteyî bala derdikevin li Hewlêrê û Herêma Kurdistanê hemî jî pêgîr e bi van rênmaya. Yanî ji Silêmaniyê bigire heta bêrê. Pêgîr in. Em ji wekû liqa dihûk pêgîriyeka dirist bi van rênmaya dikin. Kî dê vekete ve va klînîka mamosta? Ya gotî tîmarkar yê amadeyî ku xizmeta fi'lî sê sal xizmet hebin. Xizmet hebin. Mafê hey bêtin daxwazê ji sendîkayê biketin ku daxwaza moletekî karî biketin û cihekî karî ku karê xwe biketin. Karê xwe biketin. Sendîkayê jî rênmayê di xwe yê teyîn. Sendîka wan rênmaya dide tê. Û harîkarê di nûjdarî jî. Harîkarê di nûjdarî û perestarê di peymangehê û zankoyê. Çunku ew hemî bi êk hesab têne ewîdîkirin bo rênmayê di sendîkayê bo vekirina cihê di karî. Evana jî vê di 5 salê di xizmeta fi'lî hebin û evana jî hindek rênmayê taybet yê di heyn. Vê du mahikê wezaretê jî rêk dayê ku em bêjînê hindek item in, madde ne yê dermana bêjinê yê WHO. Yê WHO muhedded in ku heke eve li dev vana hebin çi arêşe û îşkal nîne. Belê her car gazinde bû sendîkayê tên behsê xeberî ji sendîka dermansaza. Wellahî yê vana ya xwe kiriye dermansaz û yê yê van dermana Em diheyne ve ser wê ka çawa ew dermana dabeş dikin bes de em va her du peywendiyê wergirîn paş diheyne ve. Viyan êvar baş. Viyan kerem ke. Çawa maşî? Ser çavê min seyde Viyan xan. Bayî bil me du daxwazî tên zehmet nevî. Ser çava kerem ke. Kî ser namê te ye? Me divê tu telefona wergirî daxwaz piyara wergirî meselen piştî hingê cewab de em gelek mîne ser xetî. Belê yanî tu hez dikî wextê hîn têlefonê bikin êkser em wergirî. Wergirin yanî pirsiyara hemiya dest bidin hîç mêvanê xwe bikey piştî hingê ew bersivê bide. Belê zor can e. Kerem ke ew êk. Belê. Çek dengê televîzyona xwe jî kêm ke. Bila jî ji me bît. Ew daxwaziya me jî Seyda. Belê. Her ji bo nûjdara ye demê mirov çite îyadê defona. Belê. Yanî 60 70 nefa xwe dimeşînin. Yanî wextê tu çe klînîka viyan xwend. Tu behsê klînîka ewa di mehelê de ewa hatiye çêkirin ku taxekê yan jî tu behsê wî cihî. Ne ne yê mehelî ehlî vê îyadê meselen yê afret o yê cî. Belê belê belê. Yanî vê gavê dê şêsta heftê wa meşînî tê çewêrê dê deha heşta neha dê kete jûr ve. Belê. Dê kete jûr ve yanî tu neşê êşa xwe bêjî tu neşê ka çi nesaxî li te tu bêjî tiştî dê bîte te tu newercî tu nizanî ka çi Viyan bîte te. xwende ez. Wextekî gotî dê xiramekem ew dî dana ser. Em çûn bes êkî ket kirine jûr ve. Belê. Êkî kire jûr ve heta xilas bû piştî hingê. Viyan xan. Yanî ti nema û ev diya biryara tu Viyan ve xan. negirt piştî hingê vê govê hema her wekî berê. Do Yanî dê xizmeta te bikem Viyan jûr xan. ve. Min vê xizmeta te bikem. Heger te guhdariya min bikey. Viyan xan. Karê mamostay hîç vê ve girêdayî ne, yanî ku ew biçîte nojdara eqûbe biket. Bes min vê ez tenê ronkirinekê bo te bêjim. Erê rojekê ji va roja wextê tu çûye klînîkekê ku hîn heft di gelê kirîne jûr û herêkê jî 20,000 ji hev wergirtîn. Te cur'et da xwe tu bêjî ez qebîl nakem nojdar dê va keye derê dê tu min bi tenê çareser key. Belê. Belê dê bêjim bêjim ez sekreterî meselen ber dergî dê ji ez çime ji ve dê bêjî din nabî tam herin hemî operatin wekî kemo pêk biherine jûr ve an dê bêjî din jûr ve paşî bi xwe bêje doktorayê heker wê biya bide te bide bê û te jûr Ê ma yê dijî hemî zala min dê gelek şin bes qebîl nake dibîştî min vêtin ez tenê biçim va heker wesa bî tema bila dergehê vekirî bî te ew bê bo me hemiya bêjîtin û Min girtî kombûneka bi me kirî ma ne wisa mamosta? Xwedê yanî dê çi dê 20,000 jî de û dê çe jû ve mesela bila hemî operate me gît bes tu neşî êşa xwe bêjî. Her êkîn corekê êşê lê ez memnûnê te me Viyan Xan we bû çûna te jî ser ser û serçava dê wergirim û ez hewla dem jî bara pitir kar pê bikim bes bîtin hinde cara ber nebûna demî welê têdin. Babê Nîhadî êvar baş. Alo. Êvar baş Seydayê min Êvar baş Seyda. Se serê min zor spas. Çawanî kak Bilbil baş î? Memnûnê te me zor spas kerem ke babê Nîhad. Ezîzî spas bo va bernamecê to sa yêt ku wekî dibêjin rî bi rî yanî her em hez dikin ev bernamecê to sa layê te ve hebin Seyda. Memnûnê te me. Kerem ke babê Nîhadî. Seyda nisbeta min bi xwe, min bi xwe keça xwe emelî kir dev Doktor Mihemed Reşîd Mizîrî ye çi ye? Belê. Û rêvîka kore bî barke heyvekê vat xestê de pênc sonde ê xistinê. Ez dayê me dev bêjimê doktor ege şolekê tu nizanî da bêjte min bira filan ho hîna ho bir dîmayîkê iltîhabat û emeliyat û filan û bêvan dîmayîkê av em tu zin seyda doktorê me bûyne ticaret. Dê çî doktorê mîsil li vêrê bî hîvî ji te dikirin ku tu çû dev Di gelek doktora îhtiram bo cenabê doktora çikî doktor eger nebin doktor wekî bêjin vê gavkiye bûye ticaret dê ye xesta azadî dê çiye xesta azadî rîniya xwarê tijî yanî hebik û derman û filan û bêvan te ew mitifiq in li gel saydeliya dibîşte ez xudanê saydeliya şirîk e gel dibîşte ev tiştan xestê nîne yanî ez Misirim ser vê axiftina xwe. Baş e madem me hikûmet heye û me tenduristiyê heye, boçî dê emeliyatê gelekî însanê di misteşfa de dimirin, bo 10 melyona, bo 4 melyona baş e diktor efê bo te, tu dihîş mîsil hatî, vê gavkê tu yê ticaretê bi xalemekê dikî, baş e diktor vanê tu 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 sûnd xwarî, tu yê hatî xizmetekî bo vê vê ew dikî. Bije seyda ez nayê xwestê diktora, ez têxme ustê wekî bêj desthilatê, desthilatê lazim e miraqibet tişter va tişte xira hebin. Belê. Ez memnûn te me babê Nîhadî zor zor spas. Mamosta min tenê vê ez tiştekî bêjime cenabê te. Hînî tu nabînî xeletiya me wekû hawlatî jî heye yanî em belkû tiştî jêk ferq nekeyin. Yanî em belkû gelek cara ter û hişkî deyne berêk. Yanî nimûne ji biradera hemiya telefon kir gazinde ser nojdara heye û karê me nojdarî nîne yanî û me Ê nivîsayî karê me ev e û babetê me ev e û ev e saeteke em ê berdin dê jî daxivîn. Di heman dem de yanî xelkek wextê hosta hema hemî gelêk çine ser wê klînîkê dê çiye jor dê bîsta bînî jor. Êkê dilê wî yê têşît, êkê pişta wî, êkê zikê wî hîn tu hatiye devî çi? Birayê min ev e bes derzîka danît. Şûlê vî derzîk danan tune ye, şûlê vî ew nîne îlaca dilî bide te te. Şûlê vî ev e nîne bû te gehêt piştê û yê stoy û yê nav mila û heta dîmayê bû te çareser kir. Yanî tu nabînî me bi xwe we kiriye ku hindek li ser me zal bibin û me şûlê xwe nezaniye xwe kiriye destê hemiya de. Ev e yanî heke dibêjin nêrka babetî ye. Erebî dibêne lib mewdu. Belê. Xelkê me evrûke xeşîm nîne. Xelkê me hemî tiştê dizanît. Xwe tê nagehînît. Hemî tiştê dizanîtin û hemî çi tişt li kîrê çê bibîtin hemî mal jî dizanin. Yani evrûke Ba boçî vî şêweya mamosta? Evrûke roja cîhangîriyê ewlemê ye. Yani internet û Facebook û yani di hemî mala de yê hemî hûriyet jiyanê dizanin. Yê hûriyet yê yê tenduristî dizanin. Ne ew nizanin. Dizanin û ew karmendê me. Ew ê li gerekekê jî kar diketin ser cihê xwe nenivîsiye nûjdar filan kes. Belê. Yani ya nivîsî harîkarê nûjdarî. Harîkarê nûjdarî. Ya nivîsî Birîn pêç. Birîn pêç, tîmarkarê peymangehê, yê zankoyê. Yani ev tişteyê nivîsî. Belê ez yani bi supasî ve yani gelek hevala ev rike beşdarî di bernameyê de kir. Û ez supasiya hemiya dikem û axiftinê di hemiya jî di cihê xwe de ne. Ekîd. Û ez piştevaniyê li axiftinê di xwe re jî dikem. Ku çi behsê hevalê me nehate kirin wekû karmendê di saxlemiyê ku pişûlê xwe nerabûyne. Wisa diyar dibît ku hevalê me pişûlê xwe radibin, pişûlê xwe diristahî dikin. Bes tu nabînî xelk hemiya dibînît nojdar yanî her êkê çewêrî heke derzîkekî jî bo yekê bidin heke hekekî jî bide tê nojdar dibînît. Eve Yani min nevêtin ez Bara we jî ya tê de mamosta. Ez behsê xelkî bikem çunku xelk xelkê me ye û xaseten yê Duhokê, parêzgeha Duhokê. Yani mirovê min û mirovê te ye û em hemî hemî yani eke dibêjin pêk ve digirêdayî ne. Em wekî çi parêzgehê dî nînîn, wekî çi parêzgeh û bajêra li dinyayê jî nînîn. Yani em hemî bi du pisyara dibîne mirovê êk. Belê. Bi du pisyara em hemî dibîne mirovê êk xizm û xal û yani mirovayî niye. Piçekê ne piçekê wala gelekê suça xelkî ye. Gelekê suça xelkî ye. Belê erê ev xelke mecbûr bûye. Heve cihê pisyarê ye. Yani ev rûke ev biraderê di van gazin de hemiya dikin. Wellahî yê me 20 bîste dikene di jûr ve. Wellahî yê emeliyata bo me dikin, emeliyatê wan dirust nînin. Wela parekê ji me wergirtî parekê zor. Ev hemî wê digehînîtin ku xelk qesta cihekî minasib ketin. Yani yê minasib çi te dev harîkarê nûjdarekî û gelek gelek tişt jî yê hey eslen da yê sivike yani. Yani êşeke ya ya sivike. Yani harîkarê nûjdarî jî dişêtin beşdariyê çareseriya wî da biketin. Zor Li vêrê heke biçî te dev nûjdarî bê hêvê wê ve di 20 hezara heqê îyadê de tu dermanî û dê firêkete taqîgehê û yani dê şûlê xwe wekû ew dizanî dêketin. Wekû nûjdar zanî dêketin. Bîte bargiraniyek ser xelkî, lewa xelkê me qesta van cihat ket. Bes me wekû em wekû sendîka me çi ca xelk ha nedaye ku biçine vêrê. Nexêr me hera gotî ev e ev e tîmarkar e û ev e harîkarê nûjdarî ye û herêkê selahiyatê tu ev e ne û ev e jî nûjdar e û nûjdarê taybetmend e. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve çûye ker cenabê te peyveka dîmohekê bi şê kerem key. Bes da em xwe ji berpirsyaretiyê xilas keyin heke dibêjin. Sendîka rênmayê xwe dirist didetin bo hevala û sendîka dermana jî nadite kesê. Sendîkayê çi kûgeh jî nînin û çi mexzen nînin ku dermana bidete hevalê xwe. Îla dê vî dermanî sarif key. Belê belê ku yanî rexname jî ew e kî dermana didetê. Nedenê yanî dermansaz xudanê kûgehê, xudanê dermanxanê dermana nedê. Her tu yê dermana deyê û her tu yê tê patka sendîkayê digirî dibêjî ya xwe kiriye dermansaz, ya xwe kiriye dixtor. Ê ê tlepê te daye. Tlepê te daye. Çi rênmayê di sendîkayê jî et wesanînin ku me ew delîve dabî tê. Ya dimahiyê ez li ser vî kanalî daxwaz dikem ku hikûmet bête di babetî de ku ev yani ev e heke dibêjin evîdiye yani nimûnek e. Ev e nimûnek bû ku em ev şevel vêrê û xelkekî behs kirî ku hikûmet bêtin û serokê hikûmetê jî heker ev axiftina got bîtin ku êdî wezareta tenduristî bi duristahî bête avakirin. Bi duristahî bête avakirin û hemî ev tuwêjê li dam û dezgehê saxlemiyê kar dikin hemî beşdar bin di biryarê de û di beşdar bin di danana hindek rênma û rêsayê nû de ku bêne danan da rêkê li ber gelek evan îşkalatê ev rûke biradera gotîn bêne danin çunku heke em hemî beşdar bibîn wê gavê em hemî dê di berpirs jî bîn ev rûke. Ez neşiyam caba van biradera bidem. Çimku tu pişikdar nebû ev Çimku ez e, çimku vêtin berpirsê sendîka nûjdara yê amade bît ew ber ew ew ewê diyê bidetin. Yanî ew bersivê bidetin. Ka ez bawerim heke yê li vêrê jî bîtin yanî xelkekî heq e. Zor can. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaz. Zor spas gelek memnûn bû heval. Belê bînerên hêja xweştî vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka evrûkeya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiyabên pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.